Okey piştî mirinê em ke hen ku cî me li ku ye. Çiqas xweş ji noka de meselen yek ew xokek ew birokek ew molek dixê molê xwe hozir dike hozir dike ji dewatê re zonê ke herê ku zonê çi di molê gêndi de heye li xwe naheyre. Bes ez û ti va çiqas xweş in Yesû el Mesîh we'd û soz da me ino ebnî lekum menazil fis-sema molê me heye hozir dibe melekût heve ya heba. Melekût ino em sîqet kin û yeqîn kin ino tiştiki ji me re heye. Dawd du, 24 di Încîlê Yuhenna do. Me re çêrê dibe tenê gênim gi nemrê semer nodê. 24 Dawd du, 24 Dibe bi rastî bi rastî ez bi we re dibêm heger tenê gênim bi tenê bimînê nekeve erdê emma îza matet fe inneha tuntic hebben kesîran men yetemessek bi heyatîhi yexserha we men nubezeha fî hazel alem yuweffirha lil heyatil ebedîye. Paşê dibe çi? 26, Men erade en yexdumnî felyetbe'nî. Yesû el-Mesîh dibê dikê xizmet mike pê min kev. Heysu ekûn ene yekûn xadîmî. Cî ehlê kê li wir. Wena tu pê difikirê. Yesû wê tiştê dibê, dibê teneyê bi tenê bimînê doxeyê em huskut bin. Teneyê bi tenê bimînê doxeyê ez, ez û tu vo. Heysu yekûn xadîmî. Heysu ekûn ene yekûn xadîmî. Ez û tu vo doxeyê em xizmet qediyo kin. Tu zanê me'elmî te çiqas xweş bi te re bê bîrin were. Wer kêlek min bisekin eb te fexûr im. Çiqas xweş e Yesû bi min û te re bibe rûkê ji ro. Eb te fexûr im, eb te serî xwe bilind dikim. Qîza me, loyê me, leno te înkar nekirim. Heysu ekûn ene yekûn xadîm. Wê tiştê hebe çitil nû îman di hindir me de ye. Ez û tu vo. Ê yekê min got tengosî, ê di diyê di ortê wê tengosiyê de nûî îmanê di heyatê te de tê der. Hewa ê şe'deliqiyê ji te re bide. Vê tişto dibe. Hebe dibe. Çûn xeber dan Melek got Daniel ban Xwedî xwe xweş dike. Melek bonê kirê, bonê kirê û vêro got, Qerar derketî, êd wekî te em çekin hepsê, em çekin Cibbil Usûd. Feqale Melek li Daniel inne îlahek ellezî te'budhu daîmen yunqizuke, daîmen yunqizuke. Wê Xwedî tu bonê dikê kê te xelos ke. Wê tiştê hebe temam dike dibê rûyê din sibê zû Melek çû Daniel çe kirin çi Cibbil Usûd, Cibbil Usûd neno ko yanê elem û şêro wînin me'nê te do qurtîn. No no eşxasin hene ji wê şêrno xeribtir in di heyatê te de. Konin te dirono gez kin, te tinayî bikin. Hinek hene bi çavo. Paşê dibê Melek sibê zû robî û çû, çû Cibbil Usûd, musri'an ila Cibbil Usûd. Fedena minhu we nedahu bi sewtin hezîn qayil, Ya Daniel Ebdallah el-Heyy. Ya Daniel, î Xwedî xwe xweş. Ono destî xwe roke, tu tu. Bibe ez şînê Daniel, ez dibêm Xwedî min xweş e. Xwedî te xweş e lê mirî ye. Gi xweş e tu ji çi tirsî ye? Wê îştê dibê Melek gu, Melek şedeliqido. Melek şedeliqido no Xwedî te xweş e. Melek şedeliqido. Bi teqrîrê di ew ê giyo gerek ez sê mah heta sol ke heta sê sol. Bes tu zanê xoka me birokê me min sîqet kiribî norûkê ji ro emom ji Mesîh re emirim ji Mesîh re bes ez zanim xweş e ez zanim xweş e ez dûrê naseknim hele yek rabê hele sekê no no rabî ji nav miriyo rabî ji nav miriyo wê îştê derdûrî te ke bibên la tu ban kê dikê wiqasa mekine mekin bînê xwe bi hezkirinê emîn paşê melek dibê çi? Bi Daniel re. Hîneizin feriha el-melik cidden we amara en yuxricu Daniel min el-cub feas'aduh we lem yekun qed nalehu ey aza li'ennehu amene bi ilahih li'ennehu amene Ez kê vê di şûro bi te re bikim. Îman ke bi Xwedî xwe. Amin bi ilahek. Melek jî îman kir. Ê yekê î'lan ke îmanê xwe ê di diyê îman ke bi îmanê xwe. Emîn. Koro bin em pê bisekinin vê sibê.